Di proseya pandemiyê da li Tirkiye yekem car festivalekî filman Rûbirû û li Eywanan birêva çû. Li Enqereya paytexta Tirkiye, sî û yekemîn Festîvala Filman a Navneteweyî ya Enqereyê. Di navbera sisê û 11 îlonê da bi pêkanîna tedbîrên pandemiyê birêva çû û ji 13 welatên cîhanî di nav da sê kurtefîlmên Kurdî bi giştî 5 û 6 fîlm hatin nîşandan. Festîvala ku bi piştgiriya Wezareta Çand û Turizmê ya Tirkiye her sal ji aliyê Weqfa Lêkolîna Ragihandinê ya Dinyayê ve tê organîze kirin. Di sisiyê îlonê da bi merasîma xelatayîna Rûmetê dest pê kiribû û di dehê îlonê da jî bi merasîma xelatayîna baştirîn fîlm, derhêner û lîstikvanan bi dawî bû. Seroka Festîvalê İnci Demirkol destnîşand kir ku ew li gel şert û mercên pandemiyê jî baweyeke serkeftî û bi rêkûpêk vê festîvalê birêva birine. Seyircimize çok teşekkür ederim. Bir kişi bile maskesi. Ji ber pandemiyê li gel hin qedexe û sînordar-kirinan jî dîsa herkes pabendê tedbîran bû û gelekî xweş derbas bû. Festîvala me li gorî pêşniyazên zanistî hate kirin. Me hemû tedbîrên hewce girtin û ji xwe şertên fîzîkî yên sînemaya me jî baş bû. Em hêvîdarin festîvala me ji bo festîvalên din bibe mînak. Her wiha di Festîvala Enqereyê da li gel sê kurtefîlmên Kurdî çend belgefîlm û fîlmên bi Tirkî yên derhênerên Kurd jî hatin nîşandan. Sînemager û temaşevanên Kurd yên li Enqereyê jî festîvalê ji nêzve şopandin û ji bo salên pê daxwaza nîşandana zêdetir fîlmên Kurdî kirin. Vê festîvalê jî me sê kurtefîlm temaşe kir. Sê naveyekê hûş be û barê giran gelek keyfa min jê re hatê. Ez dixwazim pêtir fîlmê Kurdî temaşe bikim û dema ku Kurdî fîlm tê kişandin bînim ku tiştê xwe jî tê kişandin. Xelatên sî û yekemîn Festîvala Filman a Navneteweyî ya Enqereyê bo van fîlman hate dayîn. Fîlma baştirîn ji bo fîlma Bilmemek ya Leyla Yılmaz. Kurtefîlma baştirîn ji bo fîlma Kurdî Barê Giran ya Yılmaz Özdil. Belgefîlma baştirîn ji bo İçimdeki Küller ya derhênera Kurd Aytem Başer Yetimoğlu. û xelata derhênerê baştirîn jî ji bo derhênerê binav û deng Onur Ünlü hate dayîn. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Yok. Yandı bir fikir oldu. Yok.